Mizgefta mazın adyar bekri bi sedan salın jibo ayin u ibadetin velatiyan mazuvaniye dike. Dive cejna Ramazan edeji jejin u zilaman jeher temeni velati li mizgefte civiyan u behevra nimeja cejne edakir. Siyasetmedarin hüda parik u cejna velatiyan piroskir peyamin aştya cihanidan. U velatiyan jî cejna Ramazan el hemû bawermendan pîroz kir. Ve êdê jî em hüzünî ne, çikî îrol dinyayê özellikle li Gazze insan tên qetil kirin. Daxwaziya me ev e ku ji memleketê me van 57 devêlê îslamê hene destbavêjin ve zulmê jî rakin. Ji ber vî em hüzünî ne, ama alîdinê jî ümmeta îslamê gelê me Diyarbakır, bajarê me Emci bu işi ve gezini bombarek dikin. Ya Rabbi, ya Rabbi, ben ev ayıdı Ramazan'a hani ki umre çoğucu mi çıkıyor girdi. Acaba kudu kalbi kirli masal nazır çıkıyor, kılabı çıkıyor. Bu ayıdı mübarek bu Ramazan'a hani ki kudu da alamazın insanın hediye ki bir de sar hediye ki kadar balon dürüp ki işte o pis mahfiyat ki. Piştîn nimêja cejnê welatiyan berê xwe da goristanan û cejna cangoriyên xwe pîroz kirin. Parlamenter û siyasetmedarên Demparti û PKT-yên wê li gel hevserokên hemû şaredariyên Diyarbekirê jî serdana gora siyasetmedarê Kurd Vedat Aydın kir û wan jî peyamên aştiyê belav kir. Her çıkas çen rojin sırrı sermal diyar bekri bandorin xali kuçe u kolanan bekeji zarokin ku xwestin cejne li gori kevne şopiyan piroz bikin li gel hevalin xwe berê xwedan kolanin sure u bdileki xweş cejne piroz kir. Digerin şkura me ve hevala top bin em bi bişi şkura ceylan arê bigerin şkura. Em serê sibê rabûn em ê erin bigerin bi hevalê hûre em ê erin bigerin îdana pîra xwana em ê pîroz kin. و همه عرر ماله. ججن رمزانه لدیار بکری بجوشه که مزن هات پیشوازی کرن. جبچو کن حتا مزنان دخواز اولاتیان اوه که او ججن ببسده ما آشتی و آرامیه و روژن خوش و گشتر بخوره بینه. گلر آدار، کردستان 24، دیار بکر.